Ev e goristana Xerîbka ye. Li dîv gotina welatiyên vî gundî ku dibêjin ji kevin de hindek gorên xerîb li vêre bûyne. Li dîv gotina welatiyên vî gundî ku kesek dê goristanê kete avahî. Lewra me daxwaz ji lanê peywendîdar kiriye belê çi encam nebûye. Bo vê daxwaziyê me qesta Bajarvaniya Duhok beşê Rojhelat kir. Endazyar Behcet Hesen Serokê Bajarvaniya Duhok beşê Rojhelat diyar kir. Ji layê yasayî ve hîç kêşeyek nîne. Ew kese dikarît parça zeviya xwe ava biket. Ev e ne meqbere ye, ev e parçe zevî ye. Lîf nexşeyê parçe zevî ye û rex û dûrê tu jî hemiyet ava hatine avakirinê û ev e yê mayî di nav de. Ew jî hatî me destîriya dayê û ava ketin. Bes wisa diyar e da dest rakirina axê ket parçe zeviya xwe gorekê dîtî. Me jî demildest taben agahdariya kirî ku rastî naçe bît kar tê de biket û me mifatiha cihê peywendîdar kirî Seydayê Qayimqam. Wî kitaba çêkirîbû Daîra Şînwara û Rêveberiya Ewqafa Duhokê û her du jî yê razî bûn ser hindê ku ev ev gore bihine veguhestin û ev xudanê vê parçezeviyê parçezeviyê xwe ava ketin li ku bêjin çi belgeyê ew ê dî nînin ku ev e meqbere ye. Rêveberiya Ewqafa Qeza Duhok jî diyar diket ji layê şerîî ve hîç kêşeyek nîne û em dirazî ne ew gore bihêne veguhastin. Belê bi rêz û hurmet li derêxistina wan goran bihête kirin. Welatiyekî seredana me kiriye piştî rabûy ku qid'a wî bi xwe bûye, îcazet bîna derêxistiye bi xwe ava bike. Piştî çûyîne pêş li cine bere xedayê ku hindek qebir yê di nav qid'a wî de. Ev kabira hep rêka qaymeqamiyê û belediyê nivêsarek bo me hatiye ku aye dê çare çi bîtin. Wek ya diyar ev erdê he ne weqf e ku tabiî ewqafê bîtin. Me jî tehwîlî lijna fetwayê kiriye û lijna fetwayê jî diyar kiriye ku dirist e madem ev erdê henê ne yê weqfê ye yê wî bi xwe ye dê bi xwe ava ketin de qebr nav derketîne ku ew van qebrê tenê veguhêzîte goristana Şaxkê. Me îtîsal gel wa jî kiriye ku bi diristahî bi rêkekê ciwan bêne veguhastin eger kes û karê wana jî amade bin bi rêka wana bête veguhastin û babetê wana ev e bûye babetekê şer'î ye û Û ji layê qanûnî û yasayî jî ve babeteke mafê wî ye û çi gazinda kesekê ji me li ser naçîtin. Ev parça zeviyê dikevîte di nav senterê gundê Êdîtê de li rojhelatê parêzgeha Duhokê û ji ber nenyasîna wan goran qaymeqamiya qeza Duhokê daxwaz ji rêveberiya bajarvaniya Duhokê û şînwarên Duhokê û herwesan ewqafê kiribû ku dîvçûna vî babetî bikin û di encam de her sê rêveberî razî bibûn ku ev parça zeviyê bihête avakirin û ji layê yasayî ve durust e. Ji Duhokê bo Badînan Saad, Hatî Samî.